Tîma keskesor Ahmet Spor kul paytexta Tirkiyeyê Enqereyê rastê êrişa rêveber û alîgirên Ankara Gücü Sporê hatibûn, li hemberî van êrişa nerazîbûn nîşandan. Hepiniz hoş geldiniz. Rêveberên Ahmet Spor û nûnerên saziyên sivîl ên Amedê derketin pêşberî kamerayan û êrişên hemberî Ahmet Sporê şermezar kirin. Rêveberên Ahmet Sporê ku rastê êrişê hatin, diyar kirin ku ev ê tu caran gav paş te navêjin. Vakta ki te gotin Ahmet Spor ev tişte akla insanı Kurdî, insanı Diyarbakır'ı te akla ev insan jî ica navxwazin ki insanı Kurdî û insanı Diyarbakır'ı bikevin serî. Ama em jî havala hatta davê çi bê destê me em ê biya bisekinin. Hin rêveberan jî dazanîn ku ew ê li hemberî neheqiyan bi futboleke baştir tê bikoşin. Na futbolê da, literatûrê futbolê da çi ceza heyse wana temamî ji me re ew kirin, pêşkeş kirin û hem jî yani bi qat yani ne yek carkî, ne yek dicar, ne ew. Rêveberên koma berxwedanê ya Ahmet Sporê jî dest nîşan kirin ku ji ber kurdbûna xwe rastê êrîşan tên lê ew ji bo xatirê nijadperestan dev ji kurdbûna xwe bernadin. Em Kurd ji bo egem Kurd nebana îro Ahmet ne sê puanî da silmiş kirin ne Deniz Nakî sporciyê me 12 maç ceza digirt ne sehame da girtinê ne derve yek li me re heqsî em Kurdin. Hûn çi jî bikin em Kurdin çünkü de anya me de Kurd yazî dike vî zimanê Xwedê Teala daye me em vî zimanê xwe jî memnûnin. Ahmet Spor heta niha gelek caran ji aliyê Federasyona Futbolê ya Tirkiyeyê ve bigirtina yarîgehê û bi sedan hezar lîre pereyê Tirk hatiye cezakirin. Her wiha herî dawî 3 puan cezaya Ahmet Sporê jî jê hate birin. Niha di rojeva Ahmet Sporê de vekişîna ji lîgê tune lê dibêjin ger kêr bigêje hestî ew ê vê ve bijêrkê jî nîqaş bikin. Maşallah dekak. Rûdaw Ahmet.